Era radyoyu dengi gelen. جنابان روچان رادیو دنگی گلدن باش کدرن هجا ایروز 3 نیسان 2024 چهارشنبه لبروکسل ساعت 9 لامدی ده کدرن هجا ملوچین ساعت 10 بوارنه دم آزادی ری برقویه جبو سرکفتن آمد جبو سرفرازی آمد جبو پیشروش آمد جبو پیشکتن آمد جبو فکر آزاد جبو وینا آزاد جبو جنا آزاد جبو جیان آزاد جبو هفجیان آزاد جبو کردستان آزاد آپو البستک بداوی آپو ستران آزادی آپو البستک بداوی آپو ستران آزادی بلن برای خوابدن پیشی بر خودنا گرتیان گریبا برچیبونی به داخواز آزادی ری برابو لزندان باکوری کردستان ترکیه دروژا 120 نهان ده دومه گرتیان سیاسی جدوزا پککی و پاشکه لگرتیگین باکوری کردستان ترکیه جبا آزادی فیزیکی ری برابو و چرا سرکرنا پرسا کرد برای دموکراتیک و راکرنا تجریته دست بگریبا برچیبونی یا دمکی و دروگر کرد چالاکی دروژا 120 نهان ده دوام دیگه گرتیان سیاسی دستنشان کربون حتی 15 سبات تجریدنه راکرین و چالاکی خود در باسی قوناغاکی نو بکن لسر ناوی گرتیان سیاسی دنیسکایا 15 سبات داخوینه که دا دندا اوها گود جبو راکرنا تجرید لسر ریبرتیامه مده 27 مجدر 2023 ده دست بگره و بچیبونی کربو و مراغ هاند بو اما ده 15 سبات ده در باسی قناغه کدیم بکن لیجبو باندور لپینگا و لدر و هادی دست بگیرن و خابات لبجارده نکی ما بریار دا پشتیل بجارده در باسی قناغه کدیم بکن اما چالاکی خواهی گریه و برچونیه بدور وگر حتی هل بجاردن دریش بکن بله داربه لدیجی ویناگل سیرت جوله مرک آمد نافچین و فرقین ایله ادنه استانبول هات پروتستو کرن نداینا مازباته هف شرادری باجر مزن آوانی عبدالله زیدان و داربه لدیجی وینا گلک باجران هات پروتستو کرن لجوله مرگو نافچه و گوره پرانی آوان جوان شویدن به هزاران کس لقادان بون گل مشکی گرسیل دارقصن پشتی دمکی چالاکی پروتستوی مزن بو و لنزی اوفیسا سروک AKP جوله مرگی زیدانکایا AKP'yi yan çek berdan havayı. Cumanji bikever u fişekin havayı bersivdan. Polis u tîmên taybet jî bi avaşit û bombeyên gazê êrişî gelkir. Li geverê jî li taxên Yeşîldere, Dizî, Orman û Cumhuriyetê ciwanan çalakî li darxistin, agir vêxistin û rê li çûn û hatine girtin. Polîsan li vir jî bi bombeyên gazê avaşit û fişekên plastik erişi ciwanan kirin. Yek ji cihên ku çalakî lê pêk hat Sêrt bû rêxistina Dem Partiya Sêrtê û gel bi hev re ji ber avahiya bajêr heta qada demokrasî meşiyan. Polîsên Dewleta Tirk pêşiya gel girtin li vir parlamenter Sebahat Sarıtaş Erdoğan mecbur ma bitsene serê xwe bimeşe. Bênaber dirûjmen Abdullah Zeydan ne biteniye ji berxwedan awanê em bi berxwedanê ser bikevin şalê gel ve bers bû. Her kuçû girse qerebalaq bû û gel jî bi gaz پولیسان جی به گازا ایسوت ایرشی گل کر گل حتی قد دموکراسی بدرشمن مشان پولیسان گل کس لور کرم چاوان داربه لدیجی وینا گل ایله او آمده جی هاتا پروتستو کرن لیله پولیسان دولت اتر به گازا ایسوت ایرشی گرسیه گل کر جوانا به فیشکین هوایی برسدان ایریشان لآمده جی لنافچه بسم الافرقینه گل همبری داربه AKP مشان به همان ارمان جی لادنه نافچه و Seyhan û Ceyhanê jî li taxa Gulbahçe ya Stenbolê çalakî pêkatin. Li Edenê navçeyên wê Seyhan û Ceyhanê li taxên Barbaros, Hürriyet, Gulbahçe, Dağlıoğlu, Şakir Paşa û belediyevlerê û Küçük Dikiliye gel li hevkom bûn. Bi duruşum û deng derxistinê nerazî bû nîşandan. Li taxên Stenbolê jî ji alî Federasyona Komaleyên Ciwanên Sosyalîst ve meşin bi meşala pêkatin.
Gudar Nejal Wane ji bu 15 rojan rewşa warta hata ragihandin ketin û derketina ji bajêr ji hata qedexekirin. Piştî ku hilbijartinê Sûyekê Adarê ku namzetê Dem Partî Abdulaziz Zeydan bi ser ket li YSK mazbeteya şaredariyê radestî namzetê AKP'yî ya kir bû yer dest pê kir. Walîtiyê Dewleta Tirk li Wanê ji bu 15 rojan rewşa awarte li Wanê ragihand ketin û derketina bajêr qedexekir. Walîtiya Dewleta Tirk li Wanê ragihand ku ji sisî hatta hevdê Nîsanê ango 15 rojan her cure çalakî meş civîn mîtîng civînên li cihê sergirtî û her cure daxuyanî hatine qedexekirin. Divê serdemê de ketin û derketina ji bo bajarê Wanê jî qedexe ye. Piştî Walîtiya Dewleta Tirk li Wanê, Walîtiya Dewleta Tirk li Bitlisê jî rewşa awarte ragihand. Walîtiya Dewleta Tirk li Bitlisê jî got ji sisê heta heftê Nîsanê her cure çalakî meş mîtîng û daxuyanî belavok çêkirina anketan hatine qedexekirin. Walîtiya Bitlisê di nav van rojan de ketin û derketina bajêr jî qedexekir. Belenam hevşaredarê bajarê Wanê Abdulaziz Zeydan jî got AKP ve çawa karibin biçin dawetan serxweşiyan û çawa bigere rûbirû werin. Abdulaziz Zeydan bersiv da pirsên rojnamavan Dîdem Mercan û got gel îradeya xwe nîşana ez ji sedî 55 tengan hilbijartim. Li desthilatdariyê mudaxele kir YSK mazbata min radestî namzetê AKP'yî ku ji sedî 20 deng standin kir. Abdulaziz Zeydan dazanî Wezareta di ser YSK'ye re nîne û ne qanûne û wiha dewam kir. Derbarê mehkumiyeta min de tu biryar jî nîne. YSK navendî namzetiya min qebûl kir lê niha YSK navçeyê biryara YSK bilind bin pê dike. Em ê serî lê YSK herî jûr bidin. Ev darbeyekî siyasî û nayê qebûl kirin. Divê were zanîn faşîzm dijminê her kes ye û divê civakên li Tirkiyê li dijî vê biryara bê helaqê dengê xwe bilind bikin ji ber ku biryara li dijî min jali ahlaqî û wijdanî ve tenê gelê Kurd alaqedar nake hemû civakên li Tirkiye û hêzên demokratîk alaqedar dike divê ji vê şaşiyê vegerin ev desthilatdarî deyindarê gelê Kurd e hûn nikarin îradeyê vî gelî bi pê bikin ev gel wê li rometa xwe xwedî derkeve. Belê Wezîra Karê Derve ya Beriya Swêdê jî got divê hurmet ji îradeyê gel re bê nîşandan. Wezîra Karê Derve ya Beriya Swêdê Anlîn de têkildarî desteserkirina îradeyê gelê Wanê wiha got. Sindoq îradeyê gel nîşan dide divê rêz ji îradeyê gel re bê nîşandan ku di hilbijartinê de dest nîşan kiriye. Anlîn de li ser hesabê xwe medyê dijîtal peyamek parvekir û got namzetê Dem Partiyê ku ji bo şaredariya Wanê hat hilbijartin ji alî destê hilbijartinê ango Dewleta Tirk ve ji wezîfê hate girtin ev ne normale divê rêz bê nîşandan. Belê heqûqnasan jî got fermana desteserkirinê ji alî Erdogan ve hatiye dayîn nerazîbûna li hemberî desteserkirinê îradeyê gelê Wanê û bijartina Abdulaziz Zeydan her ku û nêzîkatiya li hemberî Abdulaziz Zeydan her diçe zêde dibe. Heqûqnaz û aktivîstên mafê mirovan nerazîbûn nîşanê desteserkirinê îradeyê dan. Serokê berê îhada Wanê Mehmet Karataş got di pêvaja hilbijartinê de ji daxuyanên Erdogan de hate fêmkirin û ev êrîş were kirin. Planekê qirêj heye. Eşkeriya dewama wê dêwere ji bo desteserkirina şaredariyên din jî wê serlêdanê bikin. Tê gotin têkildarî şaredariyê Rêya Armûşê serlêdan kirine. Erdogan bi taybetî daxaftina xwe li ser ban bi got ku bila Dem Partî xwe îspat bike. Bi vê gotina xwe diyar kir ku wê her cure êrişên bê hiqûqî bikin. Êrişekî topyekûn û berfrehe divê gel hiqûqnas û herkes helbesta xwe nîşan bide. Parêzer Cemal Demîr jî diyar kir ku li ser îradeyê gelê Wanê êrişek heye wiha got. Ev êrîş neheqiye berê jî dikirin îro jî dubare dikin. Biryar hem li dijî hiqûqê û hem jî ehlaqiye. Li vê berê îhada Wanê parêzer Sinan Heval Araz jî got YSK mafê hilbijartinê da Zeydan. Ev biryar misûger bû. Lewma li gorî vê biryarê ji bo şaredariyê serlêdana namzetiyê hate kirin. Eger kemasî hebûye û asengî li pêşiya Zeydan hebana pêwîst bû YSK biryar nedaba. Hemû belge li gorî usulê hatin amadekirin lê Wezareta Adaletê ferma da dadger cezayê giran Amedê û kir ku biryarekê din bide. Ev ne normal e li holêkarekî bi temamî li dijî qanûna hilbijartinê heye.
Kurdistanê pîk hikmet serbilind daxuyên de hikmet serbilind got em sekina li dijî zilim zûrdarî û xastkirina vîna gelê me ya li calê dewleta Tirk ve pêk hatiye werke erka xwe dibînin. Namzedê Dem Partiyê Wanê Abdullah Zeydan bi vîna gelê Wanê hat hilbijartin. Desthilatdarî bi destberdana xwe ye ya li encamên hilbijartinên li Wanê armanc dike li ser gelê Kurd serweriyekê tam ava bike. Namzedê Dem Partî Abdullah Zeydan bi rêjê ji sadî 55 bêhnûk 48 dengan bi piştgiriya gel hat hilbijartin. Li gel vê jî desthilatdarî AKP MHP bi pênkirina adalet, maf, hukuk û demokrasî vîna gelê Wanê xezm dike. Erdoğan da hafna xwe balkonê de got em rêzê li îradeyê gel digirin. Divê vê gotina xwe ji bîr neke. Li ser me hemûyan ferz e ku parastina gelê Kurd bikin. Em ê ji bo vîna gel ku hatiye xezmkirin û eşkerekirina maf û adaletê li dijî dagirkerên zalim bi awekê rawatê koşinê bikin. Belem derbasî Rihayê bibin baroya Rihayê û ÖHD gotin em ê rênedin feraseta qayyum. Li Cirnê Reş Dem Partî di hilbijartina de bi serket lê biryara nûkirina hilbijartinê hate dayîn. Baroya Rihayê û şaxa ÖHD Rihayê diyar kirin ku biryar berhema feraseta qayyuma û gotin em ê rênedin feraseta qayyum. Baroya Rihayê Komelê Hiqûqnasên ji bo azadî ÖHD Rihayê derbarê biryara nûkirina hilbijartina Cirnê Reş de daxwênê giran. Daxwênên navenda mafê mirovan hate dayîn û parêzer Kazim Ekîn jî daxwênê xwend û got biryara lejnê ne derbazları û ne derbazları û diş kanûniye. Divê demil destawî li vê bêhuquqiyê bê anîn. Mazbatên hevşeredaran werin dayîn em li cem gelê Cirnê Reşin. ÖHD Rihayê jî dazanî ku ev biryara qayyum qebûl nakin û ji bo îradeyê gelê Cirnê Reş wê serî li hemû rêyên huquqî bidin. Belê Serhan paydaşîgû îradiya gel ve li Cirnê Reş carekî din bi ser bikeve. Piştî ku li ser daxwaza AKP biryar hate dayîn, hilbijartinên şaredarê Cirnê Reş ji nû ve bênekirin namzedê Dem Partî Serhan Paydaş diyar kir ku wê carekî din bi ser bikevin. Serhan Paydaş diyar kir ku roja hilbijartinê piştî dengdanê kumek ji 35 kesî nêzî AKP êrişî wan kir wiha got. Agir berdan di sunduqên dengdanê. Tevî ku têkildarî wan sunduqên dengdanê raporên me îmzekirî hebûn û me ew radestî destê hilbijartinê kirin jî destê hilbijartinê raporê me qebûl nekir. Ji ber vê biryara nûkirina hilbijartinê da destê hilbijartinê a bilind bi heman rengî li gorî sîstemê tev kiriye îradeyê gel hate desteserkirin lê em ê xwedî li dengê xwe derbikevin. Gilîsiya gel jî li hemberî diz karên nelirê û qayyûman îradeya xwe nîşanda. Moralê gel di cih de ye. Hilbijartina nû bikin jî herî kêm em ê bi tu qatî zêretir dengan bi dest bixin û ser bikevin. Gel jî niha ve dest bikarên ji bo hilbijartinê kiriye. Di ser îradeyê gel re hêzekî din nîne. Îradeyê gel wê carekî din bi ser bikeve. Belê saziyên Asûrî, Sûryanî û Keldanî ji bertek nîşanê xespkirina li Wanê dan û gotin xespkirina şaredariya Wanê nerawaye û nayê qebûl kirin. Kongreyê Gela Mezopotamyayê, Partiya Azadiya Mezopotamyayê, Komele Piştevaniya Mezopotamya bi daxwênekî hevpar gotin di hilbijartinê Sûyekê Adarê de tevî meylên faşîst ên desthilatdariyên bi salan gelê Mezopotamya û Anatolya carekî din perspektîfa jiyanekê birûmet û wekevî û ısrara di demokrasiyê de bi dest xist. Dem Partî bi serket û nêzî heştî şaredariyên Kurdistanê bi dest xistin li ser navê saziyên me navborî em gelê xwe bi rêzdarî pîroz dikin û silav dikin. Hewl